Parastina Medya dembaş guhdarvanên hêja. Bernameya taybet. Em bi beşa duyemîn a bernameya xwe li we ne. Endamê Komîteya Rêvebir a pkk Murat Karayilan bû mêvanê bernameya taybet ya Radyoya Dengê Gel. Ev tiştê niha îro diqewime berxwedanê divê. Murat Karayilan di beşa duyemîn ya bernameyê de êrişên dewleta Tirk ên bi çekên kîmyewî li ser Herêmên Parastina Medya, Hevkariya dewleta Tirk û PDK'ê, berxwedana gerîlayên azadiyê ya bi taktîkên nû nirxand û bang li cerdewanan kir ku beşdarî şerê qirêj nebin. Wisa qoriciyan bixe rêzên pêş. Bernameya taybet îro bi dema Amedê saet di 18 an de di Radyoya Dengê Gel de. Yên xeterê yê ku newêre here dixwaze qoriciyan bike. Ya çi jî te yê rat ji Bîngolê têyî li Metîna şer. Ma ne tu parêzgerê Kurdî yasa Kurdî. Ji navenda nûçeyan a Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 27 Gulanê 2024 duşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Guhdarên hêja min nûçeyên ava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Belê nûçeya lezgîna min ber dest bi bultena xwe bikin gerîlayan li Qendîlê sîhaya tîpa Aksongur anîn xwarê. Endama Komîteya Rêveber a PKK Murat Kareylan ji radyoya me Radyoya Dengê Gel re axivî. Dewleta Tirk Asûs û Helgurt bombe kir. Heman dewleta Tirk cezayê muebet li ciwanê 17 salî birî. HPG Mehmet Yildirim ê li Licê hate qetilkirin bi bîr anî. Belê guhdarên hêja pêşem berê xwe bidin nûçeya lezgîn a li herêmên parastina medyayê. Gerîlayan li Qendîlê Sîha anîne xwarê. Gerîlayan li Qendîlê balafira bê mirov a bi tîpa Aksungur anîn xwarê li gorî çavkanên leşkerî 27 Gulana 2024 an ango îro saet di sisê û 45 an de gerîlayan li Qendîlê li asîmanan balafira bi tîpa Aksungur kirine hedef piştî gerîlayan li balafirê dan balafira bê mirov ya bombabarkirî a bi tîpa Aksungur kete xwarê. Belê Murat Karayılan got dewleta Tirk tengav bûye û ji bo em pergala Îmraliyê hilweşînin divê em têkoşîna xwe dewam bikin. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karayılan ji radyoya me Dengê Gel re axivî pêşî bal kişand ser pergala Îmraliyê û êrîşên qirkirinê. Murat Karayılan got sedema krîza li Tirkiyê tecrîda li Îmraliyê ye heta tecrîd dewam bike wê krîza civakî û aboriya li Tirkiyê çareser nebe. Roja hîro pirsgirêka Tirkiyê û pirsgirêka Kurdistan a herî girîng û esasî sîstema Îmraliyê ye. Ango sîstema tecrîd qirkirina li ser Kurdistanê ye. Sîstemê Îmralî sîstema şer e. Niha tê zanebûn hîro li Tirkiyê li Kurdistana Bakur di nav gel de hêjarî pir zêde ye ango xizanî û birçîbûn heye. Sedema vê herî esasî şer e. Şer jî li ser hîmê sîstema Îmralî bi rê dikeve ye. Ji bo wê ev sîstema Îmralî a qirkeriyê, a îşkence ya tecrîtê sedema hêjariya gelê Tirkiyê, gelê Kurdistan e. Şerê dijî gelê Kurd hatiye avakirin. Îtîfaqa akp, MHP, Ergenekon li ser va hîmî çêbûye. Ew di şer de nika. Kêmayî bû. Ê dahatiya Tirkiyê gî ji bo şer tê dayîn. Bi şêwazên veşirtî, bi şêwazên eşkere. Heme dahatî ji bo şer tê dayîn, ji bona wê jî xelk na hîro birçî ye. Ê sîstema Îmralê kaniya vî şerî. Ji bona wê pirsgirêka esasî ye. Yanî heya ku li Kurdistan şer hebe, ango heya va sîstema Îmralê dom bibe, Di Tirkiyê de aborî sererast nabe. Heman demê li Tirkiyê demokrasî an jî sîstemeke hiqûqî pêk neyê. Her tim vê yasayên qirkeriyê, ê dagirkeriyê, ê şer serwer bine. 38 meh temam bûn, ti kesî agahiyê xwe ji Îmralê nîne. Vaya di tu yasayê. Gerdûnî de û di yasayê Tirkiyê de nîne. Yanî bi xwe yasayê xwe binpêk dikine û her demekî çend mehan jî divê me bîryar girtiye qedexê hevdîtinê malbatê an ê parazera heye. We li ser çi esasî bîryar girtiye? Wanekî lîsk in. Qet ne hewce mirov hîç qala van bike. Ya muhim siyasetê tê meşandin e, siyasetê qirkirinê îro li ser Kurdistanê berdewam dibe ye, ji bona wê ev tecrîd û û sîstema îşkence berdewam e. Bi kurtayî divê mirov li dijî vê têkoşîn bike. Rêber Apo a li Îmralê û têkoşîna gerîla, têkoşîna gelê me gihiştê astekî ye. Di va çarçevê de pêngav jî sîstemê tengav dike ye. Sîstema faşîst e qirker tengav dike ye. Divê têkoşîn hîn zêde bê xurtkirin ku ji bo mirov va sîstemê bikanibe têk bibe û biguhirîn. Belê balafirên dewleta Tirk çiyayên Asos û Helgurt bombe kir. Hate ragihandin ku dewleta Tirk a dagirker careke din deverên cuda yên Başûrê Kurdistanê bombe kir. Li gorî agahiyên Rojnewsê balafirên bêmirov ên dewleta Tirk a dagirker dola Dukaniyan a li çiyayê Asosê bombe kir. Qeymaqamê Mawet a ser bi Şarbajêr Kamran Hesen ragihand balafirên şer ên dewleta Tirk Lûtkeye Kurûsî ya li Gelale bombe kir, ew herêm ji deverên avdaniyê yên û niştecihbûnê dûr in. Li gorî Rojnewsê balafirên şerên dewleta Tirk devera Çomanê, Çiyayê Helgurt ê li sînorê bajarokê Çoman a ser bi parêzgeha Hewlêrê jî bombe kir. Lê heta niha derbarê zerer û ziyanên êrîşê de tu agahî nehatin belavkirin ango bi dest ketin. Hêjayê gotinê ye her ku diçe êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Başûrê Kurdistanê zêdetir dibe, Welatî şehîd dibin lê heta niha hikûmeta navendî û ne jî hikûmeta demborî ya herêmê ti helwestek li dijî van êrîşan nîşan nedaye. Êrîş, bombebaran û topbarana dewleta Tirk ên bi çekên qedexeyên kîmyewî jî li çiyayên azad dewam dike û ev yek bi dîmen û wêneyan jî hatine belgekirin û belavkirin. Belê HPG'ê got dagirkerek hate cezakirin navenda ragihandin û çapemenî HPG'ê derbarê şerê gerîla û êrîşan de daxuyanî da. HPG'ê got li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê gerîlayan 24 ê Gulanê çalakî li dar xistin. Çalakî yekem li qada berxwedanê a Girê FM pêk hat. Di çalakiyê de kepçeyekê hate xistin, karê kepçê hate sekinandin. Çalakiyê duyemî jî li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekî nîv otomatîk pêk hat. Gerîlayan 26 ê Gulanê jî sê çalakî kirin. Çalakiya li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên giran pêk hat, kepçeyek hate îmhakirin. Çalakiyek jî li Girê Amediyê bi çekî nîv otomatîk pêk hat. Derb li kepçeyê hate xistin. Hêzên YJA Serê jî li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi rêbaza sekvaniyê çalakî kirin. Dagirkerek hate cezakirin. Gerîlayan li Metîna jî çalakî li dar xistin. Di çalakiyê 25 ê Gulanê ya li qada berxwedanê a Girê Gulka de derb li dagirkeran hate xistin. Gerîlayan 25 û 27 ê Gulanê li qada berxwedanê a Girê Gulka û Dêrgelê çalakî kirin, dest li helîkopterê êrîşê werdan. 26 ê Gulanê jî gerîlayan li qada berxwedanê a Gulkayê bi çekên giran çalakî pêk anîn, kepçiya li qadê rê çêdikir hate rawestandin. Derbarê êrîşên dewleta Tirk ên bi teqemeniyên qedexe de jî HPG wiha got, 24, 25, 26 ê Gulanê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê a Girê FM 53 caran bi gazên kîmyewî û çar caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. 24 û 25 ê Gulanê jî li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê a Girê Cûdî Heşt caran bi dronan hatin bombekirin. 25 ê Gulanê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Amediyê du caran bi gazên kîmyewî hatin bombekirin. Her wiha 25, 26 ê Gulanê jî li herêma Xakurkê qadên Kolîd, Sinînê, Xinêreya Jûr sê caran, li herêma Metîna qadên berxwedanê yên Dêrgelê, Şêlazê û Bazê pênc caran, li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girê Bihar du caran, li herêma Garê Qadên Zêvkê, Deşta Kafya çar caran, bi giştî 14 caran bi balafirên şer, 24, 25, 26 ê Gulanê jî li herêma Metîna qadên berxwedanê yên Gulka û Dêrgelê bi helîkopterên êrîşa hatin bombekirin. Belê, çekên qedexekiriyên li dijî gerîla hatine bikaranîn hatin belgekirin kîmyewî û teqeminên qedexekiriyên di artêşa Tirk a dagirker ji aliyê gerîlayên Yêja Star û HPG ve hatin desteserkirin. Ev teqemenî li hemberî tunelên şer ên li qada berxwedanê Agirê Amediyê ya herêma Rojavayê Zapiyê Şehîd Dilîl dihatin bikaranîn. Gerîlayekê Yêja Sirê diyar kir ku wan teqemeniyên ku li dijî tunelên berxwedanê hatine bikaranîn desteser kirine û qala bandora van teqemeniyan kir. Gerîlayê Yêja Sirê anî ziman ku têkildarê têkiliya teqemeniyê wê tiştekî zelal nebêjin û got ku bandora wê û bêhna wê jî pir giran e. Ji xeynî teqemeniyên cuda, Teqemenên li ser termobarîk jî hatine nivîsandin hatine desteserkirin. Dîmenên têkildarê teqemenên hatin kişandin de jî îşaret bi sûcên şer tê kirin. Dîmenên ku ji qad û aliyên cuda ve hatine kişandin kêliya teqînê û şopên wê yên piştre nîşan dide. Di dîmenekî ku diyar dibe piştî teqînê bi rengekî zêde dûmana spî belavî derdorê dibin. Ji aliyekî din ve jî di ji lûtkeya çiyayekî Ev dûman asîmanan kom dibin. Li di wêneyên ku gihiştine ANF'ê de jî bombeyên bi nivîsa termobarîk bi awayekî vekirî xuya dikin. Dîmen nîşan dide, teqemeniyên termobarîk û kîmyewî hatine bikaranîn, bandor û bermahiyên teqemeniyê piştrast dikin, pêlên basincê ango teqînê dibin sedemê germahiyekê zêde û hilweşînekî cidî. Taybetmendiya teqemeniyên termobarîk ew e ku di gelek wêneyan de etîketên bi nivîsa termobarîk diyar dibe. Teqemeniyên termobarîk jî dibe sedema teqîneke mezin û paşê pêla basincê ango teqînê û germahiyekê zêde çêdibe. Teqemeniyên bi vî rengî piranî li qadên girtî xwedî bandorekî hilweşîner e. Parçe û bermahiyên teqemeniyan jî di gelek wêneyan de parçên teqemeniyê û toza spî ya li derdora wê dixuye. Plastîk. Kap yanî serikê teqemeniyê jî di hin wêneyan de teqemeniyekî bi nivîsa Dangerous Plastic Cap ango mekanîzmaya gulereşandinê tê dîtin. Serikên teqemeniyên bi vî rengî ji bo amadekirina barê teqemeniyê sereke tê bikaranîn. Bermahiyên teqemeniyên ku kîmyewî di nav de jî di dîm di dîmen û wêneyan de tûzekî bi rengê girî ango ji madeyên kîmyewî tê dîtin. Bermahiyên bi vî rengî jî nîşan dide teqemenên kîmyewî têne bikaranîn. Li vir nivîsandiye termobarîk. Termobarîk di astekî jor de teqemeniyekî mezin çêdike yanî hem germahiyek hem basincek mezin çêdike. Hejmarekî, mîqtarekî pir kêm dikare basinceke pir mezin, germahiyek pir mezin çêbike zerar bide însanan. Ji bo vê taybet vê jî bikaranîne. Ama em tam hanî nizanin çiqas bikaranîne çiqas bikaranîne ama ev hemû delîl in. Ev nîşan didin. Ev jî çeşîdekî patlayıcı ye. Ama em tam vê tam nizanin kîjan patlayıcı ye. Bi wekî wisa macûn e. Rengê ji heval dibînin. Em tam vê nizanin. Heval tabî dijmin tenê teqemenî neşandibû hundirî vê de. Bi kîmyasal jî şandiye. Belkî heval niha nikarin fêm bikin ama bêhnekî pir tu ji vî kîmyasalê tê, ji vî tozê tê. Însan pê rehesiz dibe dema leşê însan dikeve, leşê însan de alerjî çêdike, mirov xwe dan dide, dixurîne û dişewitîne dîrekt û qirka însan de ji tu çawa bêhna wê digirî, qirka însan zuha dibe û êş dikeve serê însanan û tijî kîmyasal jî kiribûn. Zaten vî jî me komî ser hevdu kiriye. Ruxmê ku em niha bandor dibin ama ji bo ku giştî çapemenî vê bibîne me xwest wisa hevala re parve bikin. Heya niha dijmin qas rêbazên bê ahlaq kar anîbin jî li hemberî gerîla serneketin sernekevin jî. Belê HPG'ê got ji bo parastina rûmeta welatparêzî teslîm nebû. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG'ê di heman demê de têkildarî êrîşa Dagirkeriyê dewleta Tirk a 24 ê Gulanê li dijî gundê Nenyaz ê navçê Amed Lîcê û qetilkirina Mehmet Yildirim jî daxuyanî da. HPG'ê pêşî têkoşîna Dayikên Şemiyê hezer hefte li pey xwe hiştî. Dayik û malbatên şehîdan bi hurmet silav kir. Qada şehadeta welatparêzê Kurd Mehmet Yildirim kir. HPG'ê got, Welatparêzê hêja Mehmet Yildirim, Li ber çavê malbata xwe bawekî hovane ji aliyê dewleta Tirk ve hate qetilkirin. Dewleta Tirk beriya niha jî ji malbata wî Adnan Yildirim sisê Hezîrana 1994 an bi Savaş Buldan û Hacî Karayê re revand û ew qetil kir. Pismamê şehîd Mehmet Yildirim, Medenî Yildirim hijdê 18 salî 28 Hezîrana 2013 an ji aliyê leşkerên dewleta Tirk ve hate qetilkirin. HPG bi vî rengî qala şehîd Mehmet Yildirim jî kir. Mehmet Yildirim ê dewleta Tirk. Û 20 ew 2008 sê sal li zindanê ragirtî welatparêzekî wiha bû ku tu carî ji sekna xwe tawîz neda. Tenê armanca wî ew bû, li gundê xwe, li ser xaka xwe, bi malbat û nasnameya xwe bi serbilindî bijî. Dema weke ferdên din ên malbatê, dewleta Tirk Mehmet Yildirim jî bi êrîşekî hovane qetil kir. Vê bûyerê carekî din nîşan da, her ferdekî û ferdekî azad ên Kurd ên di jiyana bi rûmet de israr dikin, di hedefa dewleta qirker de ne. Ji bo dewleta Tirk ferq nake, gerîla an jî sivîl be. Mehmet Yildirim weke mînarekeke mezin a welatparêziyê Kurdistanê serî li ber dijmin netewand, teslîm nebû. Weke milîtanekê fedayî ji bo parastina rûmeta welatparêziya xwe li ber xwe da û bi şerkirinê şehîd bû. Ev sekna welatparêzî ya Mehmet Yildirim egîdiyeke mezin e. Di şexsê Mehmet Yildirim de em tevahî şehîdê malbata Yildirim û şehîdên xwe yên faîlên wê wan diyar in, bi bîr tînin. Ji bo em bibin layiqê vê sekna welatparêziya bi nirx û bi rûmet, em soz didin têkoşîna xwe mezin bikin, xwîna wan li erdê nehêlin. Em sersaxiyê ji malbata hêja ya Mehmet Yildirim û xelkê me yê welatparêz ên li cihê re dixwazin. Belê HPG got fermandar şehîd Reşîd Serdar bi bîr anî. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG di daxuyaniyê xwe nivîskî de got, 27 Gulana 2020 li herêma Nûrdîs a girêdayî Payîza Waya Wanê şerekî tund bi dijmin re qewimî. Paşê di encama êrîşê hewayî de fermandarê me yê hêja hevrê Şehîd Serdar şehîd bû. HPG'ê got, Hevrê me şehîd Reşîd ku lêgerîneke heqîqetê bû, digot ku wateya jiyanê di nava PKK'ê de dîtiye wiha got, Di salvegera şehadeta wî de em car di milîtanê Apî, hevrê xwe yê hêja Reşîd Serdar bi rêzdarî û mînetdarî bi bîr tînin û soza xwe dubare dikin bîranîna wê bidin jiyîn. Agahiyên derbarê nasnameya gerîlayê şehîd de jî wiha ye. Mustafa Ertaş bi nasnav Reşîd Serdar li Wanê ji dayik bû. Dayik û bav Çîçek û Şabahattîn 27 Gulana 2020 li Wanê şehîd bû. HPG derbarê jan û têkoşîna şehîd de jî ev agahî da. Hevrê me Reşîd Serdar li herêma Nûrdiz a girêdayî Payîza Wanê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Demekê diyar di nava xebatên milîsan de cih girt. Di gelek xebatên li dijî dijmin de hatin meşandin de bû xwedî ket. Di pêvajoya ku tevlî xebatan bûyî de têkoşînameya azadî ya bi pêşengiya PKK tê meşandin jinê ve nas ji nêz ve nas kir û fêm kir. Biryar da ku têkoşîna xwe hîn mezin bike. Bû şahidê kesiyetê hevrên me yên şehîd. Bi taybetî jî têkoşîna hevrê şehîd Kurtay Fereşîn û Abdulkerîm Ertaş bandor bû. Hevrê me Reşîd tevî ku zewicî bû û zarokekî wî hebû, xwe li hemberî gelê me berpirsyar dît û diyar kir ku hemû zarokên Kurd heq dikin li welatekî azad bijîn. Ji bo afirandina welatekî ku mirov bikare lê bijî, berê xwe da çiyayên Kurdistanê. Ji fermandarên me yên efsanewî yê navê Şehîd Serdar li xwe kir û xeta wî ya têkoşînê diyar kir. Di pêvajoya berxwedana Rêveberiya Xweser de bi Şehîd Demhat Fereşîn re li qada berxwedanê di rêxistinbûna berxwedanê de cih girt. Bi têkoşîna xwe, xwest ji berxwedana li Sûr, Cizîr, Nisêbîn û gelek cihên din tê meşandin re bibe bersiv. Hevrê me Şehîd Şehîd Reşîd qasî du salan li qada Wanê bû xwedî pratîkekê serketî û paşê ji bo hin xebatan derbasî herêmên parastinê medyayê bû. Her tim berî wî li Bakurê Kurdistanê bû. Wezîfeya xwe fermandariyê herêmê re carekê din derbasî Bakurê Kurdistanê bû. Berê xwe di herêma Nûrdis a ku lê ji dayik bû û mezin bû. Li herêma Wanê di nava gelek çalakiyên li dijî dijmin de cih girt û ked da. Bi fedakarî û cesareta xwe bû milîtanekî Apoyî ku ji aliyê hemû hevrêyên xwe ve bi wekî mînak bê girtin. Hevrêyê me Reşîd Serdar 27 Gulana 2020 an dema li derdora gundê Kuxan ê Nûrdis li ser erka xwe bû, di şerê bi artêşa Tirk a dagirker û êrîşa piştre bi awayekî fedayî şer kir û gihişte şehadetê. HPG'ê got, Wekî hevrêyên wî em soza xwe nû dikin. Em ê xeyalê hevrêyê xwe Reşîd a Rêbertiya Azad û Kurdistana Azad teqez pêk bînin. Sürecê ve bûyîne bersiv aslında serokatî çözümlemê xwe de paraznameyê xwe de pir net kiriye diyar kiriye. Ê heval min got aslında wek kesayet tiştê me nekarî derbas bikî dibe aslında hebe ama ji bo pratîkê demê pêş em bikin engel em nikarin derbas bikin. Pratîkê de yansima be ez barim ew pir zêde belirleyicî nîne. Ama hê zêdetir hevldanê me dayî, hevldanê hevalan, mijûlbûyîna hevalan wê zêdetir bariya örgütê dayî me. Em xwedî derketin gor wê xwe hazir kirin. Em dikarin wê wê milî de bêjin işte yoğunlaşmekê pêş ket. Genel suretê de. Mîna Prometheus divê mîlîtan çavkanên xwe yên hêzê her roj nû ve biafirînin. Endamê Komîteya Navendî a Partiya Karkerên Kurdistan PKK Kasim Engîn ango Îsmaîl Nazlikul 27 ê Gulana 2020 an bû hedefa êrîşa hewayî ya dewleta Tirk a li ser Bradostê û şervantiya xwe ya Têkoşîna Azadiya Kurdistanê ya 35 salî bi şehadetê tacîdar kir. Şehîd Qasim Engîn ji Pazarcikê heta Almanyayê, ji wir heta çiyayên Kurdistanê beşek ji jiyana xwe nivîsandibû. Her wiha di hevpeyvînek li gel rojnamevan Şehîd Seyîd Evran a sala 2005 de jî Qala wê kiribû. Vaye ji dengê Kasim Engîn beşekê ji jiyana wî. Piştî mirinê jî em nahêlin hûn welatê me ji xwe re bikin mal. Em rê nadin hûn goştê me bixwin weke qirareşk û qartal. Ez ji Pazarcixê me. 1966 an ji dayik bûme. Pazarcix weke tê zanîn di nava sînorên Mereşê de ye û devereke ku meyla koçkirinê ji nav de heye. Ez jî di temenekê biçûk de derketim derveyî welat. Bavê min ji salên 1965 an ve li derveyî welat bû. Piştî li Tirkiyeyê salek du sal li xwendinê cihê esas em lê bûn bi cih Elmanya bû. Di salên notî de jî ez vegeriyam welat. Li welatê xwe tu zarokî wisa dijî lê piştre diçî derveyî welat. Qadeke pir cuda ye û ev te matmayî dihêle. Dema em çûn wê derê plan û hesabên malbatê cardin vegerîna welat bû. Di esas de te ji bo vegera welat amade dike. Bifikirin hîna heft-heşt salî yî û li du cîhanan parçe dibî. Dema li welatî jî cîhanên cuda hene. Kurdî lê dema diçî dibistanê dibînî ku cîhanên cuda hene. Dema çûm dibistana seretayî tişta hatî pêşiya min cuda bû. Tu zimanê xwe bi xwe neaxivî. Ger bi kurdî biaxivî tu yê lêdanê bixwî. Ji xwe li wir şikestinek heye. Şikestina sêyem jî li gel elmanan bû. Elman, kurd û turk ango kesayetek bûyî sê parçe. Hûn ê şayiyan bikin, em ê li we bikin şînî. Hûn ê beyan deynin, em ê we bi pêkenina gêj bikin. Em ê zimanê we işk bikin, çavan li we tarî bikin. Min dibistana xwe li wir xwend. Zarokatiya min li wir derbas bû. Piştre li Almanyayê jî min xwend. Serkeftî bûn. Me gelek werzîş kir. Em serkeftî jî bûn. Hinek madalyayê min jî hebûn. Lîstikvanek baş ê futbolê bûm. Li gel van li dibistanê min di beşên cuda yên werzîşê de jî cih digirt. Dibe ku ji ber bêzariya ku li wir heyî jî bû. Ango tu kurdbûnê jiyan nakî, tirkbûnê jî jiyan nakî û her wiha ne almanî jî. Bi vê zextê vedigerînî enerjiyê. Di wan deman de em du hevalên ku li derdora Dîlok û Mereşê diçûn dibistana amadeyî, ez û birayê min. Piştre kurdan pêşketineke mezin bi dest xist. Ya ku ez qala wê dikim salên 1983 in. Em diçûn dibistana amadeyî, piştre min li zanîngehê beşa komputerê xwend. Heta salên 1985 an kesekî ku pir girîngî dida elmanbûneke rast. Hemû hevalên min jî bi dilgermî nêzîk dibûn. 1985 an ji bo min saleke ku min guhertineke mezin derbas kirî û gihîştim encamê bû. Di sala 1979 an de helbesta Fuat Alî Haydar Kaytan ya bi navê Ez Mirov Bûm, Ben Însandim min xwend. Û sala 1985 an min dîsa bi vê axê re anî ba hev. Beriya tevlî gerîla bibim komeke me hebû. Em li gel heval Şehîd Erdal Engîn Sîncer bi hev re mezin bûn. Ew jî lîstikvanekî pir atletîkê futbolê bû. Mirovekî pir bi tolerans bû, her kesî pir jî hez dikir. Xalê min Mehmet Dîrlîk li Bîngolê di sala 1978 an de bi awayekî hovane hat qetilkirin. Xwepêşandanê destpêkê yên li Pazarcikê li ser şehadeta xalê min çêbibû. Li wir me wêne dîtin. Li ser pankarta Şehîdê Xweseriyê û Azadiyê Mehmet Dîrlîk bê mirin e nivîsandibûn. Di sala 1983 an de ez çûm ser gora xalê xwe. Li ser kevirê gora wî jî heman nivîs hatibû nivîsîn. Wê demê min soz daye ku Bêguman ez ê werim wan çiyayan û tola te hilînim. Serpêhatiyên min, lêgerînên min, soza min dayî xalê xwe û gelek faktorên din li hev hatin. Ez di sala 1989 an de tevlê bûm. Piştre ez hatim qada Rêbertiyê. Em ji Helebê derbasî Efrînê dibûn. Ji bo min rengê axê ewqasî guherî ku min ji şofêr pirsî, Ma ev Kurdistan e? Dema min bersiva erê girt ez ji wesayîtê peya bûm û min erd maç kir. Vegera welat lêgerîna xwe û nasnameya xwe ye. Hatina welat hinekî jî li ser vê bingehê bû. Dema ku çavkaniyên mirov ên hêzî hebin, mirov xwe ji nû ve diafirîne. Mîna Prometheus, divê mîlîtan jî çavkaniyên xwe yên hêzê biafirînin û her roj wan ji nû ve jî biafirînin. Mîlîtanê ku her roj nikare xwe ji nû ve biafirîne, nikare biçe Golgotayê. Şoreşgerî hunera meşa ber bi Golgotayê ve ye. Me çiqasî ev yek bi dest xist, ev mijareke cuda ye, lê em xwedî îdayeke mezin a serkeftinê ne. Ez ji bo naskirina xwe hatim çiyayan. Pkk di wateya xwe ya berfireh de tevgereke ku mirov xwe bibîne û nasnameya xwe bi dest bixe. Ger em bimirin jî em ê tenê dilîtiya xwe ji dest bidin, wenda bikin. Ma çi jî dilîtî taltir e? Ger em bên kuştin jî ma kî jî koleyê şehîd zaltir e? Hûn ê me qir bikin. Belê Murat Karaylan jî got, Em hêza xwe ji şehîdan û têkoşîna wan digirin. Endamê Komîteya Rêveber a PKK'ê Murat Karaylan bi boneya meha Gulanê meha şehîdan nirxandinê girîng kir. Di kesiyeta şehîdan de şehîdên meha Gulanê de hemû şehîdên doza azadiyê bi bîr anî û got, Şehîd ji bo me kaniya hêzê ne. Pkk ji ber li mîrasa şehîdan ava bû têk naçe. Tevgera me ji bo bîranînê şehîd jiyan kirinin bide bê gihîştê astî partîbûnê ye. Ango hevalê Hakî Karer şehîd ketiye û Rêber Apo got êdî xûn hat rijandin veger tune. Li ser bîranîna heval Hakî Karer bernama partî amade kir. Pkk wisa çêbû. Pkk ji bo bîranînê şehadat şehîdan jiyankirinin bide çê dom bibe, bîranîn jiyan bibe, armanca wan bi ser bikeve pkk bê partî ye. Partiya şehîdan wisa çêbûye û di dîroka me de şehîd Ne bê wesîla zeîfbûnê ye, bê bingehê xurtbûnê ye. Ango şehîd ji bo me bê kaniya hêzbûnê ye. Her şehîd ketiye tevgera me li ser bîranîna va şehadatê pengavê nû bi rêxistine. Dijmin êriş dike dixwaze şehadatê çêke ji bo ku tevgera me zeîf bike. Lê tevgera me her helqê şehadat ji bo xwe dike bingehî hêzbûn, xurtbûn û derketineke nû. Û niha jî vaye di heme sengeran de çi di berxwedana tunêlan de ê di araziyê de çi ê li herêma Medya çi li Bakur bi heman ruhî têkoşîn Heye. Ruhê fedayî di PKK'ê de wisa geş bûye. Her şehîd ketiye ji malbatê yek ketî şûnê ye. Yan jî her şehîd ketiye rêhevalê wî êdî ruhê fedayî li gel xwe hîn geş kiriye. Ji bona wê tê gotin şehadat roja me ye, paşeroja me ye, pêşeroja me ye û şehadat kaniya hêz e. Ji bona wê. Di xeta şehîdan de meş ji bo her hevalekî, her welatparêzekî armanca yekem a herî pêş e. Vaya kaniya xurtbûna tevgera me ye, vaya hêza tevgera me ye. Belê hûn di beşa duyemîn a berxwedanê de jî Karaylan Beşa duyemîn a bernameyê de jî Karaylan şerê gerîla, êrîşên dewleta Tirk bi çekên kîmyewî û hevkariyê dewleta Tirk û PDK'ê jî nirxand. Di heman demê de di bernameyê de jî bang li cerdevanan kir da ku tevlî şerê qirêj ê dewleta Tirk nebin. Hûn dikarin beşa duyemîn a bernameyê îro li gorî dema Kurdistanê saet dejdan de guhdarî bikin. Bi taybet di vê beşê de ji bo gerîlayan jî hişyariyên girîng hene. Belê em nûçeya xwe di berdewam bikin ew berê xwe bidin baş Rojhilatê Kurdistanê dewleta Îranê Ajwan Kiyanî qetil kir. Derbarê kuştina Ajwan Kiyanî de Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê agahî da da zanîn ku bûyer li nêzîkî bajarê Merîwanê Rojhilatê Kurdistanê pêk hat. Dewleta Îranê weseyîtekê gulabaran kir di encamê de Ajwan Kiyanî hate qetilkirin. Ciwanê Kurd Ajwan Kiyanî jî ji gundê Balek ê ser bi Merîwanê ye. Hêjayê gotinê ye tenê di vê mehê de bi kêmanî heşt kolber û kazibkar li deverên sînorê Rojhilatê Kurdistanê di êrîşan de hatine kuştin, nêzîkî deh kes jî birîndar bûne. Ji destpêka salê ve jî bi kêmanî 35 kolber û kazibkarên Kurd hatine qetilkirin, zêdetirî 210 kes jî birîndar bûne. Belê em berê xwe bidin berxwedana girtiyan Şukran Akkurd got banga min ji bo malbatan çavê Çawa xewa we tê lê girtîgehan zilim heye. Şakîr Akkurd suh sal in girtiye. Dewleta Tirk di bin navê Zagona Pişmaniyê de înfaza wî şewitand û wê şeş mehên din jî di girtîgehê de bimîne. Şakîr Akkurd 53 salî ye, ji Batmanê ye. Di sala 1994 an de li bajaroka Awiska ya girêdayê Qubîna Batmanê hate binçavkirin û cezayê muebetê lê hate birîn. Niha li Girtîgeha Tîpa Sê ya Antalyayê girtiye û berdana wî jî tê astengkirin. Xwişka wî Şukran Akkurt behsa zilma dewletê kir, banga tifaqê li malbatên girtiyan û li gelê Kurd kir. Ne di greva birçîbûnê de ne ema weka ji birçîbûnê xirabtir e. Malbat hîç hez îca ji wa jî nayne. Ne dertên têlefûna. Ne dertêne gorişê. Hîç agahiya malbata wan ji wan tune ne. A 30 salê birayê min ew jî di girtîgehê de bû li Antalya se tîpî. 30 salî qediya em çûn ceza em çûne ber girtîgehê Antalya. Em sekirîn li wê derê me got ka 30 salê ji xwe qediyaye têderê ji me re xeber şandin got me şeş me ceza dayê em yayê nakê dernaxin. Piştî wê em hatin birayê min têlefon kir me got ka ji bo çi vî şeş mehî dane te? Got, Xeberê me ew kê me nebûne, sawcî îfada me girtiye, gotiye kî me got poşmanlix bêjin em poşman in, ew jî dibê em 30 sal tê de mane, em nabên em poşman in, em siyê dî jî tê de dimînin. Ê ku siyê xwe xilas dike çima înfazê wan dişewitînin? Çima sê me dina wan ê ku heye sê didin, ê ku heye şeş me didin, ê heye salek didin. Ji xwe wedayê wan we 30 sal, divê ji xwe 30 sal tê de nemane, hûn bên kurd in. Mafê Kurdan ji xwe tune ye. Hûn Kurdan hesab nakin. Hûn Kurdan naxin ti cî. Ti ne tiştekî Kurdan tune ye. Hema bêjin Kurd Kurd bûn neyar. Em qebûl nakin. Em qebûl nakin, em qebûl nakin. Ez ji xwe yê girtiya re jî dibêjim. Ez bim bes e li mala xwe rûnên razên. Bes e. Çawa xewa we tê? Çawa hûn re dika xwarin dixwin? Hûn çawa radizên? Çawa eva serê du meha ye Ku hûn agahiya we ji zarokê we tune ye, ji birayê we tune ye. Derên werin kolana em dertên, em dertên kolana werin bi em bigihîjine me. Belê cezayê muebeta girankirî li zarokê 17 salê hate birîn li gorî mewzuata Tirkiyê cezayê muebeta girankirî nikare li kesên di bin 18 salî de bê birîn. Lê dadgeha dewleta Tirk ne li gorî hiqûqa xwe ne jî li gorî hiqûqa gerdûnî tevdigere. Zarokê 17 salî Zaîm Hişman Elî bi cezeyê muebeta girankirî ceza kir. Rojname Yenî Yaşam ragihand ku ji bo Zaîm Hişman Elî 18 saliya xwe tejî bike hê du meh û 11 roj jê re mabûn. Temenê xwe tejî bike ji aliyê Dadgeha Dewleta Tirk ve bi cezeyê muebeta girankirî hate cezakirin. Di nûçeyê de hate ragihandin Zaîm Hişman Elî 13 Cotmeha 2019 dema êrîşên dewleta Tirk li Girê Spî hate binçavkirin û di heştê Mijdara 2019 de Wî birên Tirkiyê û di sêzdehê Mijdara 2019 de jî li Tirkiyeyê girtiye. Di 26 Hezirana 2020 de di celseyekê de zarok 17 salî bi cezayê muebeta giran hate cezakirin. Dadgeha Îstîsnafê jî di 23 Îlûna 2020 de û Dadgeha Bilind Yargitayê jî di 16 Sibata 2022 de Cezayê Elî erê kir. Belê di Kongre TUAYDER'ê de banga bilindkirina tekoşîna li dijî tecrîdê hate kirin. Komaleya Piştgirî û Piştevaniya bi malbatên girtî hikûmxaran re TUAYDER li avahiyekê navçeyê Sûra Amedê bi tevlîbûna bi sedan kesî çaremîn kongre xwe li dar xist. Di kongrê de pankartê ji girtiyên nexweş re azadî, ji girtiyên jin re azadî û heya tecrîbê şikandin em ê di meşa xwe ya azadiyê bidomînin hatin daliqandin. Hevserokê me Tuhat Fedê Kerem Canpolat di kongrê de axivî bal kişand ser welatiyê bi navê Mehmet Yildirim ê li navçeyê Licê hate qetilkirin û ew. ev yek şermezar kir. Kerem Canpolat behsa têkoşîna li zindanan jî kir û diyar kir ku girtiyên siyasî ji bo pêşeroja wan li ber xwe didin û divê ew jî li wan xwedî derkevin. Kerem Canpolat da zanîn ku ji ber Rêber Apo tu agahiyan nagirin û ji Rêber Apo tu agahiyan nagirin û çalakiyên li welêt û dervê welêt têne lidarxistin jî bi bîr xist, anî ziman ku çalakiya li girtîgehan ji bo wan metirsiyek e. Ji dayikên di çalakiyên Nobeta Edaletê de Adalet Afîfe Kartal jî diyar kir ku divê ew bi têkoşîna xwe tecrîdê bi dawî bikin wiha got, Heta dawî emrê xwe em ê li du zarokên xwe bin. Em hemû jî di tecrîdê de ne û divê em xwedî li çalakiyan derkevin, xwedî li zindanan derbikevin da ku darbez jê dernekevin. Hevserokê Mebya Derê Mehmet Emîn Kiliç jî yek ji beşdaran bû di serî de Rêber Apo hemû girtî silav kir û got wê xwedî li keda girtiyan derkevin. Mehmet Emîn da zanîn ku di nehê Hezîranê de li eywana dawetan a Kaplan City ya li navçeya Peyasî bi malbatên girtiyan re dê bicivin û banga tevlîbûnê kir. Piştî axaftina raporên xebatan hate xwendin û rêveberiya nû hate diyarkirin. Yeter Eren Tuna, Cîhan Çîçeklî Azad Kaya, Încî Guler Altindal, Nêrîman Aydin, Eşref Yaşa, Mizbah Munar, Nûriye Kaya, Şaban Yegîn, Mehmet Ayder, Ferhat Koçeroğlu, Hüseyin Okan, Remziye Odungîl, Alî Riza Kiyar, Osman Bülent Güler û Bekîr Aydin weke rêveberiya nû hatin destnîşankirin. Hevserokên nû jî dê di rojên pêş de ji hêla rêveberiya nû ve bên ragihandin. Em kongreya ji bo çi li dar dixin? Kongre me çi serbêjin dê bi dest bixin? Belê Tifaqa Gelan û Jinan ji bo Azadî li pênc navendan starta propagandeyê da. Li Rihayê di mîhrîcana propaganda hilbijartinê de hevserokên Partiya Sûriya Pêşerojê Kewser Doku axivî û got, Sûriye di qonaxekê nû re derbas dibe, em ê di hilbijartinên demokratîk de nîşanê cîhanê bidin û dahatiya Sûriyê di qebûlkirina sîstema Rojava de. Li Hesekê jî mîhrîcana ji bo hilbijartinê li Parka Serdemê pêk hat. Endamên tifaqê Berwîn Yûsûf axivî û got, Divê gelên herêmê berê xwe bidin sindoqan da ku projeya me demokratîk ser bikeve. Li Minbicê jî mîhrîcana propaganda hilbijartinê pêk hat. Hevserokê Partiya Sûriya Pêşerojê Abid El Hamid El Minbaş axivî û got, Ev qonaxa hilbijartinan girîng e, pêdivî bi hewldan keda zêde heye ku pêşketin misoger bibe û mafên tevahî pêkhatiyan pêk bê. Li Qamişlo li Parka Azadî jî mîhrîcana hilbijartinê pêk hat. Belê li hember şewata zeviyan welatî nobetê digirin şênên Bakurrojhilatê Sûriyê ji bo parastina zeviyên xwe yên çandinê nobetê li ser rê û di nava zeviyan de digirin. Weke her sal di vê werzî de gelek şewat ji aliyê dewleta Tirk ve li eniyên şer ên li Til Temirê hatin derxistin. Welatiyê bi navê Îsmaîl Cedû El Rehîl diyar kir ku dewleta Tirk ji dema dagîrkirina herêmê 2019 ve heta îro bi rêya ajanên xwe kargehên sereke û navendên xizmetguzariyê dike hedef û agir bi zeviyên cûtkaran dixin. Ji vê jî şêniyên bajêr berî mewsîma çinîna îsal bi komînan re civiyan, biryar girtin ku hêzên parastina civakî HPC û komên dilxwaz li ser rêyan hemûyan nobetê bigirin. El Rehîl diyar kir ku wan ajokarên erebe û motosîkleta jî hişyar kirin ku dûvikên çixareyên xwe neavêjin nava zeviyan û ser rêyan. Belê CK nehemîn kongra xwe li dar xist Mele Şewket Çakir bû serokê nû civê Civaka Îslamî ya Kurdistanê Cîk li bajarê Dortmundê Almanyayê nehemîn kongra xwe ya asayî li dar xist di encama dengdayînê de Mele Şewket Çakir weke serokê nû yê CK hat hilbijartin. Di kongrê de kongrê du rojan dewam kir du xalên dawî hatin nirxandin û li ser bernameya xebatên du salan jî nîqaş pêk hat. Hevserokê CDK beşdarê kongrê bû, kongrê cîkê pîroz kir û diyar kir ku kongre di çarçoveya geşedanên dîrokî yên li Rojhilata Navîn û Kurdistanê de pêk hatiye. Belê li Maliyê êrîşa çekdarî pêk hat, bi kêmanî 18 kes hatin kuştin. Hate diyarkirin ku li nêzî gundê Dialasago ya li navîna Maliyê kesên bi çek êrîşî gundiyan kirine û nêzî 20 gundiyan jiyana xwe ji dest dane. Hîna jî ti kesî ev komkujiya ku roja şemê pêk hatî negirtiye ser xwe. Niştecihekî herêmê ji ajansa AFP'ê re axivî û got, kesên cîhadîst ji ji dûrahiya sê kîlometre gule li gundiyan re şandin, bi kêmanî 18 kes mirin, 21 kes jî birîndar bûn. Çavkaniyên polîsan û endamên meclîsa herêmî ragihand ku hejmara miriyan 19 ye û ji bo êrîşkaran jî gotin, Çete û komên bi çek in. Walîtiya herêmê jî ji bo parastina gel bang kir. Li Bangladeşê ji ber bahozê bi kêmanî deh kes mirin, 3000 xanî jî hilweşiyan. Bûyer li herêma Barîsal a Bangladeşê pêk hat. Ji ber bahoza Remalê deh kesan jiyana xwe ji dest dan, 3000 xanî hilweşiyan, 800,000 kes ji peravên welêt, 150,000 kes jî ji herêma daristanê derketin, 12 milyon û 500 hezar kes jî Bê eletrîk man. Nûçeya dawiyê jî em berê xwe bidin Îranê. Li Îranê hilbijartinê ji bo Serokkomarê du nav hatin eşkerekirin. Hate destnîşankirin ku piştî qeza helîkopterê û mirina Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî biryar hate girtin ku ji bo Serokkomarê nû di 28 Hezîranê de hilbijartin çêbe. Ji bo namzetiya Serokkomarê jî Wezîrê Karê Tenduristiyê Kevin Mesûd Pezeşkiyan û Serekreterê Giştiyê Netewî yê Kevin Saîd Celîlî weke namzet serlêdan kirine. Wezîrê Kevin Mesûd Pezeşkiyan di hilbijartinê 2021 de jî namzet bû. Lê Konseya Parastina Destûra Bingehîn namzetiya wê li hemberî Îbrahîm Reîsî veto kiribû. Namzetê duyemî Seîd Celîlî jî weke mirovekî muhafezekar tê naskirin. Belem hatin dawê bi tena xwe bi xatirê we de.